Li ser vê mijarê zêdetir radiwestim ji Bochum mêvanê min heye birêz Newaf Xelîl ku berpirsê Navenda Kurdî ya Lêkolînê ye. Kak Newaf êvar baş spas tu mêvanê Rûdawê tu bi xêr hatî. Spas bo bixwendinê. Ev gotinên Tirkiyeyê daxuyaniyên ku li ser zimanê berpirsê Wezareta Berevaniya Tirkiyê hatine belavkirin derbarê daxwaza Şamê. Tu dibînî ev daxwazeke ku bi rastî hatibe kirin yan jî tenê kerteke guvaşê ye ji bo armanceke din? Pêkê dixwazim bêjim sibe 102mîn salvegera Peymana Lozan derbas dibe. Peymana Lozan ki Tirkiyê ji wî çavê heta niha hebûna gelê Kurd ne li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê qebûl dikir û ne ji derve jî. Hîn bermayê wê hene niha jî Hakan Fîdan dibînim li ser ekranê de çû. Yek ji kesê ki ne pêvajoya aştiyê re diyar dibe û her demekê tedî daxuyaniyekê de wek destêwerdanekê dêndirê Sûrî de. Heta niha êk binpêkirina serweriya Sûrî dike Tirkiye ji ber heta niha li Efrîn û li deverê de Serê Kaniyê hîn wek hêzekî dagirker dibîne û ew grûbên çete pêv girêdayîne. Tev gi şer piştî şerê Bendava Tişrîn piştî 108 roja ji berxwedaniyekê bêhempa ji aliyê keç û xortê Kurd û herwiha xortên Ereb de pêkhateyê de bi dawî bûye. Lê hîn ew destêwerdan hene û tim jî Tirkiye wê yekê dide xuyakirin ku gelekî bi wê yekê re ku xaka Sûrî yek bîne. Kesekî ne Kurd û ne Dirzî û ne Elewî negotine em ê Sûrî dabeş bikin, ev welatê hemû Sûriyeyê û çiqasî hêzên derve, hêzên erebî taybet piştî Îran ji Sûriyê derket û şikest, çiqasî destêwerdana Tirkî kêm bibe ez bawer dikim ê baştir be. Lê ji aliyê din de nakokî di navbera nakokiyekî bêdeng di navbera Siûdiyê û Tirkiyê de ye. Ji ber Tirkiye niha dibîne hêza bêtir bandorê dike di Sûriyê û hikûmeta Sûriyê vê baş zane. Destêwerdana Siûdiyê û bandora wê li Sûriyê zêde dibe. Ev hewldanê ki Tirkiye cihê xwe xwe li hundirê Sûriyê cîbicî bike û va daxuyaniya bide. Ji ber ji aliyekî dê. Yanî ev tenê daxuyanî ye yan tu dibînî bi rastî hevkariyeke nû ya serbazî me bibînin di navbera her du aliyan de. Eger hebe armanca serekî jê kî ye, kîjan alî ye, hevkarî dê çawa be? Yanî wek hûn dizanin niha hîn hevkarî di navbera Koalîsyona Navnetewî û HSD'ê ya Qesedê dewam dike li beramberî DAIŞ. Ev mijar ji berê de hat gotin, Tirka û dezgehên ragihandinê Erebî digotin ev kaxeteke Qesedê xelkê pê tirsîne û DAIŞ nemaye. Ana dibêjin DAIŞ maye û ana me tirsiyê DAIŞ'ê ne. Tirkiye rast ji dil dixwaze bandora xwe zêdetir li hikûmeta Şamê bike. Lê tedî wekî beşekî ji ev danûstandin diyaloga di navbera Serokê Damezrînerê PYK Ocalan û dewleta Tirkî de, Tirkiye vê dibîne yanî rê li ber Kurda bigire yan jî daxwazê wan bigihîne asta herî nizm beşekî ji wê diyalogê ji wan fawdan de jî bigire. Tirkî çavê na Ji alîkî de di Bakurê Kurdistanê wê vê pêvajoyê çilo bi dimeşandin, ji alîkî di dijî nexwest destkeftiyê Kurda tacîdar bibin û bên çespandin destûrê bingehîn de. Ji bo vê xwe tê xuyakirin ku ew piştî waqa sala alîkariya HTŞ'ê kir, Heyet Tehrîr Şam kir, ana jî dixwaze bêje û em karin rolekî bingehî bi Sûriyê bilîzin. Ev aya ji alîkî de yanî tedî Amerîka aciz nake lê dîsa bêjim Piştî destêwerdana Siûdiyê û piştî Siûdiyê rolekî sereke lîstiye Trump bû, Ehmedî Şer'a dû bînin û rolekî lîst ji bo yî ge siza bên rakirin lê me doh dît ew sizayê Qeyser, cezayê Qeyser dîsa hatine kirin. Ew nakokiyên hêzê herêmî dindirê Sûrî de beşekî jê yî di baweriya min de. Baş e, wê ev hevkarî û nakokiyên ku heye herî zêde bandorê li ser kîjan navçeya Sûriyê bike? Yanî Dibe ku rengvedana xwe herî zêde li ser Rojavayê Kurdistanê be yan jî Rêveberiya Xweser? Bandora xwe kir yanî daxuyaniyê Thomas Barrackî bêtir av li yanî bê zeyt li agir kir. Ew piştî êrîşê li beravê çêbûn li Esqiyê û deverê de piştî hevdîtinê di navbera hikûmeta Sûrî û Îsraîliya çêbûn û tiştê li gorî agahiyên Şamê ne ne jêderên Kurd jêderên Sûrî dibêjin dibê hikûmeta şer e Yanî pirrê tiştê Îsraîl xwestî yan jî hemû tiştê Îsraîl xwestî dayê wa. Ji bo vêna ew çavsoriyekî hovane li xelkê Dirzî jî kirin. Xelkê gi sala bûn nediştin rejîm derbasî deverê wa bibe. Û salê dawî jî wek hûn dizanin wê jî dişopand di qadekê di navê qada Sahet El Kerame de meş û mîtîngê xwe çêkirin. Tirkî çavê lê ye nekê êrîş bê kirin li ser Rojava, heta pêvajoya aştiyê li Bakur hebe êrîşê Rojava nake. Lê hewl dide ki destkeftiyê Kurda û pêkhateyê di dindirê Sûrî qels bin da ku destê wê li ser maseya diyalogê li Bakur xurttir be. Yanî eger hat û destkefteke Kurdan ya mezin li Sûriyê hebe di demeke nêz de, wê ev yek bandoreke rasterast ser pêvajoya aştiyê bike li Bakurê Kurdistanê, yanî dê zêdetir ber bi pêş ve bibe yan jî ber bi paş ve vegerîne. Baweriya min di Tirkiyê neçar piştî 102 sala ji neqebûlkirin û nepejirandina hebûna gelê Kurd, yanî di 1923 de peyman hat imzekirin, Piştî heft sala şerê çekdarî di 1991 de Silêman Demirel got, Em hebûna Kurdan, realîta Kurdan nas dikin. Piştî neh sala di 93 de danûstandin di navbera Serokê Tirkiyê Turgut Ozal û Birêz Ocalan diçêbû, di navbeynkariya rehmetî Mam Celal diçêbû. Êdî ji qebûlkirina realîteya Kurd hatin danûstandê bikin, Ana jî di di liv û tevgera çê bi dîzaynkirin hendesekirina Rojhilata Navîn de Tirkî neçar e vê projeyê bigîne bigîne dawî û hebûna Kurdan li Başûr bi şêweyekî fermî bêhtir qebûl bike û li Rojava jî qebûl bike û di hundirê Tirkî de guhertinên gav komîteya di perleman de çê dibin ew ew komîte êdî dest pê bike hebûna Kurda qebûl bike. Wê dest pê bê wê nehêle lê ez bawer nakim karibe rolekî sereke di vê mijarê de bilîze. Kak Newaf, çi ji rêveberiya xweser û Hesedê tê xwestin li hemberî van hemû pêşhatên ku li Sûriyê heye û daxuyaniyên ku têne dan ca çi ji aliyê Barak be çi ji aliyê Tirkiyê ve be? Barak bersiv bawer dikim giyayê dê Barak yanî wek kongres jî piştgirtiya HSD dike ya QSD dike û Pentagon jî ji bo budçeya sala 2026 wek nûçeya xwe jî behskirin 130 milyon hatine terxankirin ji bo berdewamkirina şer. Rêveberiya Xweser bi Kurd û Ereb û pêkhateyê de Liv û tevgerekî di aliyê têkiliya welatê Ereban dikin, welatê Ewropêr dikin, bi kongresmenan dikin. Her wiha têkiliyên baş ji xwe di navbera Pentagon û heta vê derê vê vê deqê jî bawer dikim ya vê rojê jî ê siyaseta Amerîkî li Bakur Rojhilatê Sûrî destnîşan dikin Pentagon in. Wekî di yekrêziya Kurdî çêbû 26 Nîsana çûyî de yekrêzî carekê de giş 57 heta niha Kurd hemû li hev dicivin di bin sîwanekê de û dîtinên xwe yê hevbeş pêşkêş dikin. Wekî piştî wêna êdî bêguman alîkariya Bakurê Kurdistanê jî lazim e, parlamenterê Kurd wir bin, Başûrê Kurdistanê wekî hikûmet, wekî hêzê siyasî û Kurdên li derve yanî Kurdên diaspora jî ew jî pêşketiyekî mezin ji bo parastina rêvebiriyê û piştgirtiya bi qesir der dikin. Aha. Yanî divê rêveberiya xweser di vê qonaxê de, di vê merhelê de li gel hikûmeta Şamê ji ber ku dibe di rojên nêzîk de danûstandineke din, gereke din hebe. Divê israrê li ser çi bike Kak Newaf? Ku jê neyê xwarê. Piştî tiştê li Beravê çêbû, piştî tiştê di Swêde çêbû, yanî kesê têkiliyê mer dikin, tên vê dikê navendê û Bi gelek şêweya têkiliyê dikin, êdî wek hewara xwe dikin Qesed. Yanî tevgî Qesed ne Kurd tenê ne, Kurd û Ereb in lê ewaya tenê Qesed dibînin Kurd û wê yanî wek bêhewara xwe dibin Qesed gi karibin bandorekî ne ji bo mesela Rojavayê Kurdistanê tenê bizin û ji bo Bakur Rojhilatê Sûrî ji ber zanê Rojavayê Bakur Rojhilatê Sûrî bi giştî jî serweriya Qesedê dê ji bo tiştekî bingehî ji bo dewleta Sûrî bê kirin. Yanî Sûrî bi vî rengê navendî wê bingehê çêke dîsa teqîn çêbibe. Rejîma Beas bi hemû hêza xwe yê emnî û hêza îstixbaratî û hemû tiştê di destê de hebû, taliya talî nikarîbû rê ber teqîna mezin bigire û ji ber nikarîbû fêm bike Beşar el Esed 25 sala nikarîbû bibe ne ne serokê dewletê, nikarîbû wek berpirsyarekî girîng û tevgera navnetewî fêm bike. Qesed divê sor bin ser wê yekê, israr li ser wê yekê bike, ev dewlet bingeha bingehekî bê danîn ki bingehekî demokratî be û nenavendî be û çespandina mafê gelê Kurd bên naskirin wek netewekê destûrê bingehê Sûrî. Ger ev bibe êdî demokratîzekirina çespandina Kurd di destûrê Sûrî bibe. Dibe destpêka demokratîzekirina destûrê Sûriyê ew pêkhateyê dijî bên qebûlkirin. Gelekî spasiya te dikim birêz Newaf Xelîl, berpirsê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji bo xwe tu mêvanê me bûyî. Tu gelekî bi xêr hatî. Gelek spas bo vexwendinê. Spas.